Roja Şemiye cigire Seroki Amerika Mike Pence li Bogota'ya paytaxta Kolombiya bi rêberê opozisyona û Venezuelayê Juan Guaido'yê ra hevdîtinek pêk anî. And to you, President Guaido, Serok Guaido, min ji Serok Trump bote peyama gelek zelal heye. Em sedîsed digeltene. Civin piştî roja Şemiyê hêzên ewlîkariya Venezuelayê êrişên çekdarî dijî alîgirên opozisyonê yên hewl didan ku alîkariya mirovahiyê derbasî hindir bikin pêk hat. îro Venezuela rastî alîkariyên mirovayetiyên lezgîn û gelek ciddî tê. Amerika û zêdetirê şêst welatên din Guaido wekî serokê demkî nas kirine. Washington toleyên aborî daye ser pîşesaziya petrolê lêxweya dike ku Maduro pişvaniya artêşê daye pişxwe û alîkariya xwarin û dermanan wekî zirardayîna hikûmeta xwe dibîne û van alîkariyana red dike. Li gor hinek agahdariyan opozisyon ji civata navneteveyî bo dawîkirina vê pirsgirêkê karanîna rêbazên leşkerî daxwaz dike. Rêveberiya Trump operasyoneke leşkerî red nake lê piraniya hevkarên Amerîkayê li hemberê vê disekinin. Hinek rixnegirên Trump dibêjin ku siyaseta wî ya Venezuelayê tundûtijiyê diazirîne û nahêle ku gotûbêjên aştiyane dest pê bike. Eger ew bi vê şêwaza ku aniha dimeşin mudaxele nekirana wê bi awayekî li hevkirinek pêk bihata ku jê danûstandin derketa holê lê wan ev yek daxwaz nekirin. Lê alîgirên Trump jî dibêjin ku hêzên ewlîkariya Venezuelayê berpirsyarê tundûtujiyê û kuştina mirovên bêgunehin. Aliyek xwedê hemû çekana û ev aliya rejîma Nicolás Maduro'ye. Roja yekşemê Washington bo çar waliyên Venezuelayê ku nehiştibûn alîkariya mirovahiyê têkeve hindir toleyên nû diyar kir. Pence bang li hevkarên xunê Amerîkaya latîn kir ku toleyên aborî û zexta zêdetir ya dîplomatîk bikin ku guhertina demokratîk pêk were.